Teşa bejna şehîd ji reqibê şe'etî taya evîna te şehîdane şadildan û mirî. Teşa bejna şehîd ji reqibê şe'etî taya evîna te şehîdane şadildan û mirî. دنیا پیگاه نمین نرنه و آمده نه فرمانداری من. Zulm lê te kirin, heqaretek lê te kirin, wek li ser xwe dibînin, li ser xwe hîs dikin. Ve nefsiyete şer dikin, ji ve ne bawer dikin, ji ber we ne kes bi wan nikane. Ser bi xwe bikaribin rêva bibin, biparêzin. Wexte bedelek me di 5 salan da dan, em dikarin bêjin di cih de ne, me kane wan biparêzin, hevaltiya bi wan re em rast dikine. Ger wer nebe, wexte soza me nîvçe dime, hevaltiya me kem dime. Ciyekî wek Kobanî me 1000 şehîd dan. Çima kes bi wana nikane? Çima li hemberî îrada wana yên wekî Daişê dişkend? Ji ber ku xwedî bawerî ne. Wek em dizanin rû 18 Gulan ye, cejna şehîda ye. Em vê rojê bi hurmetîkî û bi rêzkî pir mezin em bîr tînin. Em bejnê xwe li ber şehîdan ditewînin. Ew şehîdê ku heta dawiyê rastî jî ji bo azadiya Kurdistanê, ji bo vê miletî, ji bo vê gelî xwînê xwe dane. Ew şehîdê ku rastî jî rihek dane avakirin. Ji saya vê şehîda em gihîştine vê rojê. Ev îro 18 Gulan e. Hemû awalên şehîda jî em bîr tînin. Di vê rojê de rastî jî sozê ku wana em pêk bînin, ew tiştê ku wana xeyal dikin, armanca wana çi bû, em ji bona wê jî em horo ji bona wê yana jî em soza xwe didin ku armanca wana çi xeyalê wana de hebin, em armanca wana jî pêk bînin, bin siyê wana da. Yani di serî de ji bo vê rojê, yani ev roj ji bo me rojekî pir pir pîroza û pir biwatedar e jî. Yani em vê rojê li hemû hevalên şehîd û li hemû hevalên qehreman ê ku ji bo azadiya welatê xwe û ji bo parastina axa welatê xwe canê xwe feda kirine, em bejna xwe li hember hemû hevalan ditewînin. Em jî wek endamên YPG û YPJ em soza şopdariya hevalên wan hevalên şehîd dikin û em soz didin heya dilopa xwîna xwe dawî em li pey şopên hevalên şehîd bimeşin û em ti carî ixwanetê qebûl nakin. Em ê her tim li dijî ixwanetê bisekinin. Ji ber hevalên şehîd ti carî ixwanet ji xwe re qebûl nedikirin û her tim serkeftin ji xwe re esas digirtin. Ji ber vê jî ji bo vê yekê jî yani em jî soza şopdariya wan hevalan dikin û heya dilopa xwîna xwe dawî em ê li pey şopa wan hevalan bimeşin. Rengan ve xemilan xaka Kurdistan Bim bilim bujna badilan wek pililulan Rengan ve xemilan xaka Kurdistan Bim bilim bujna badilan wek pililulan Avazın sitranın singi çiyan. bikin.